لە دهۆک قودرەت سپێدە باش، هەواڵ و زانیاریەکانی ئەمڕۆی دهۆک چیمان پێ دەڵێن؟ Belê Merîwan spêde hewa jî baş bî. Di heyama 48 demjimêrên derbas bû der sinûrê parêzgeha Dûkê sê bûyerên trafîkî peyda bûne û ji encamê van sê bûyerên trafîkî jî sê kesan giyanê xwe ji dest da û dîsan çar kesên din jî bi giranî birîndar bûne û hatine rewanekirin ji bo nexweşxane û niha li jêr çavdêriyan û ji darî de ne. Tê zanîn ev bûyerên trafîkî jî yek li sinûrê qeza Zexo bûye û ya din jî li ser rêya Baedrê bûye û ya dî jî li ser rêya Komelgeha Kûra bûye û berpirsên ragihandina hatinoçûnê li wan deveran jî sedema van bûyera vedigerin ji bo lezhajitina şofêran û nepêgiriya wan bi rênmayên trafîkî û merî wan tê zanîn ku li sinûrê parêzgeha Dûkê rojane ji sedema xirabiya rêga bana û nepêgiriya şofêran bi rênmayên hatinoçûnê bûyerên trafîkî peyda dibin. Her şivê dî li taxekê bajarê Dûkê zarokekê temen heşt salî Bi rêya guleka demancê xwe kuştiye û dayî bi jiyana xwe aniye û piştî polîsan jî dîv çûn li ser vê bûyerê kirî. Di vekolên wan ên destpêkê de diyar bû ku evî gencî destkariya çekî kiriye û ji desta derkeftiye û bûye sedem ku xwe kuştiye û giyanê xwe ji dest da. Ev dîv çûn jî ji aliyê polîsan ve li ser vê bûyerê ya berdewam e. Belê Merîwan digel nêzîkbûna cejna Qurbana îsal diyar e rêveberiyên parêzgeha Dûkê planên xwe bo rojanên cejn dadirêjin û biryar e îro li demjimêr dehê spêdê Rêveberiya Giştî ya Saxlemî ya Parêzgeha Dûkê kongreyeke rojnamevanî ji bo dezgehên ragihandinê saz biket û tê de plana xwe ji bo rojanên cejna Remez cejna Qurbana îsal rabigihînin. Her îro Rêveberiya Hatinûçûna Parêzgeha Dûkê jî dê plana xwe ragihînît û tê zanîn ku beriya du roja Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Dihokê jî plana xwe ragihandbû ku tê de hemî pişkên polîsan dê di amadebaşiyê de ji bo parastina ser û samanê welatiyan. بەڵێ قودرەت سپاس قودرەت مەحمود پەیامنێرمان لە دهۆک دیارە هەواڵ و زانیاریەکانی دهۆکیش.